Hesen ku xelkê Kobanê ye û ev 21 sal in li Cezayirê dimîne ji Rûdawê re got, Roja 21ê vê mehê belemeke koçberan ku 14 koçber tê de bûn bin av dibe û di encamê de hejmarek koçber dixeniqin û hejmareke din jî wenda dibin. Di wê belemê de tenê du Kurd hebûne, her du jî ciwan bûne ku xelkê yên din jî xelkê Cezayir û Mexribê bûne. Niha termê Seyfeddîn Ezzeddîn Ehmed di nexweşxaneya bajarê Şilif yê Cezayirê de ye, xortekî din jî wenda ye. Ez ê biçim Cezayir, bajarê Wehran, Xelîl Hesen li gel min e ku ev 21 sal in li Cezayirê dimîne û agahdarî rewşa wan koçberan e. Kak Xelîl bi xêr hatî, dem baş. Dikarî ji min re behs bikî ew cenaze çend kes di wê belemê de bûn, me got du kes bûn, Kurd bûn, ji Kobanê bûn. Cenazeyê yekî hatiye dîtin û yek wenda ye, tu xeber ji yên wendayî hene yan na? Ev yek. Du, berî çend mehan, belkî du meh bûn, çar kesên din yên ji Kobanê wenda bûbûn. Heta niha xwedî li wan digerin, wan nabînin. Ew jî li Cezayirê bûn, dixwestin ji Cezayirê biçin Îspanya. Rewşa wan çi ye kek Xelîl? Silav û rêz kek Dilbixwîn ji te û ji hemû xebatkarên Rûdaw kek Sabah re. Ez dixwazim pirs bipirs, tu pirs min pirs kirin. Ez dixwazim ê yekê bêjim. Bêje, kerem. Ê yekê kek Dilbixwîn yani hawan wek hûn zanin kek Dilbixwîn va salê 2001 miletê me pir koçber bû. Gelek em bên ji Herêma Kurdistana Sûriyê derket. Em ez melumatê min taybetî ser Kobanê hene ez kom ser çi bêjim. Gelek koçber bû Kobanê derketin hinek çûne hêlê Rûsya û hinek çûne babeta din û hinek jî hatine vê derê. Belê. Hatine vê derê em bên Cezayirê. Cezayirê di vir re karine em bên Spanya. Mavînî Cezayir Spanya da 160 165 çekî wanî kîlometr behre. Di vir re darin. Hinek hinek wafiqan hinek derbas bûn û hinek jî bên derbas nebûn li qezayê ketin û ji wa kesên hane li qezayê ketin sê mehan berê sê mehan pir kêm berê çar xort bûn ji Kobanê bûn wezî xwe ser den kir ew çar xortana ber û çiyar û diyar û bireş û yani va xortana bûn ew yana heta rojê îro insanin bên windana. Wendane qet çawa wendane yani qet mesela hinek dibêjin li aileyê wan çûne İspanya hinek li Cezayirê li wan digerin di derbarê wendabûna wan de tiştek nayê gotin? Rast e miletê wan birayê wan xwedî wan li halê İspanya li hêlê Almanya li derbarê geriyan tiştek bin û gudî ne nekete dest wan. Û li vê der li vê dergê jî milet gelek geriya li vê dergê jî tiştek nekete dest wan ser li va çarana em bê çarê hene sê mehan bere. Belê rast. Yani em konin bin yani wedê xwe mixabin yani ez Baş e. Baş ne. Ev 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 Seyfeddîn xortê ku niha xeniqî ye cenazeyê wî li ku derê ye wê çawa derbasî Kobanê bikin? He. Kak Dilbixwîn bi nisbê ji va heddê hane çend rojane îna berê îna berê 21 danzdan 21 danzdan roja sêşemê li ser çarşemê. Erê. Derketin êvar bû derketin ke ew jî biçena wek hevalê xwe kê biçena Stenê. Ew li qeza roj bi sê çar ava bû îna ke. Tu dikarî kek kek Xelîl tu dikarî kamîrê hinekî dûr xînî ji bo ku ez sûretê te bi temamî bibînim. Ha hinekî hindikî hindikî. Ha hindikî tamam mala te ava. A gelekî baş. Kerem ke. Erê dilbixwîn ji te ew îna ke wanî em li wan geriyan ew bûn tiştek hetan ha yanî fehm nekiriye. Aha. Ji ser re bi nisbê ji Emar re ha. Ji Emar re hetan ha tiştek fehm nekiriye û xortê din Seyfetîn Seyfedîn kurê Hezretî Nasû ye, ji Kobanê ye, ji Sêranê ye. Ew xorta mixabin hinî kişif bû li misteşfekê, cenazeyê wî li misteşfekê. Navî wê bajarî Şilif e. Li mistexteke wî bajarî bû. Baş ew ê çawa bibin Kobanê wê cenazê wî çawa bibin Kobanê xwedî wî li wir hene yan na? Ez bawer dikim nabine Kobanê kek Dilbixwîn. Wê li vir bavî dî xwe li vir in, kor û xebata xwe li vir in, yanî ji kevin de li vir in. Ez bawer dikim dibe li vir jî dikine erdê. Baş e te kek Xelîl ka ji min re behsa wan qaçaxciyan bike. Ev qaçaxcî kî ne, çi ne, bi çi qasî xelkê ji Cezayirê dibine Îspanya, rê çi qas dirêj dike, li ku hev dibînin yanî qet ev kî ne ev êvî ku vê vê organîzê bi rê ve dibin. Meselê rê, meselê rê em bên li Şaxtûran li Amosor bin rê 4 saatin heta 14 saatan 20 saatan yani meran ku got 160 kilometre tiştekî wanî ye tiştekî melûm û gore sabit tune ye vê şiklî ye lê meselê qaçaxçiyan a qaçaxçî êdî welatî ne yani êdî welatî ne Cezayirî ne Afrîqî ne Cezayirî ne Aha. Cezayirî ne Yekî bi çi qasî dibine İspanya ji Cezayirê? Wellahî kek Dilbixwîn ez vê meseleyê yanî pir nizanim bes ez dibim ez dibim belkî yanî heta 4-5000 euro ye yanî. Aha ji wir hetanî İspanya derbasî İspanya bikin. Xelkê me hîn li wir hene ku bixwazin derbasî İspanya bibin. Piştî van bûyerên yanî bin avbûn û xeniqandinê jî xelkek heye li wir? Bixwaz tune bin, bixwabin hene, dixwazin herin. Yani riyoke zivistanê nerindekek dibe. Ka tişta yani zivistanê nerinde wek em zanin med û cezer çê dibe ew çê dibe vir zivistanê nerinde yani heta îsana kê kê tiştekî wanî xeterê ve xwe ew kê biqelibîne bira havînê be bira alvêrî avê û zivistanê zehmetî têde ye. Bira havînê be ez yani ez pê şîretê ji miletê me re dibêjim ji xortê me re ji kurdê me re ev bêm hûn kanin va du mehan sê mehan li kê ber kê bin li ciyê xwe bin. Nên çêtir e bes hûn kê ele werine bira di havînê de be hûn kê ave zivistane yanî zehmetî tê de heye nisbê mirinê yanî nisbaka awê mezin heye yanî nisbê mirinê wan tê de heye. Yani ji xeyrî mirinê jî tiştine din jî teşrîh jî ew jî tiştine ew jî dibin yanî. Aha ew heye ew tişta teşrîh heye. E walla karê ma at yanî qaçaxçî yanî qaçaxçî vî tiştî dikin yanî qaçaxçî li her derê li her dinyayê vî tiştî jî dikin ew jî dikin. Perê wan jî daran îsana hene çar an jî yanî Divê hişyar bin kesên ku diçine Cezayir, Cezayir biçin dixwazin biçin İspanya hişyar bin yanî qaçaxcî wan nexapînin wan tazî nekin teşlîh dibêje kek Xelîl. Kurd ez bi vî şeklî ez bi vî şeklî meselê ino pir diqet nakim meselê teşlîhê ji ber yanî ne pir e. Yani ez bin vot jî war de yanî vot jî dawe de xetereya hana pir mezin ew pir mezin Meselê avê û zivistanê. Avê û zivistanê zehmeteke pir xwe ragirin. Xwe ragirin bimînin heta mehê heta piştî Newrozê piştî ew. Wê wextê yanî kanibin werin çêtir e. Belê gelekî spas Xelîl Hesen ji Cezayirê ji bajarê Wehran bi min re bûyî.